Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala xeyri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pasan her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 21 ê meha Seferê ji sala 1441 ê hicreta Pêxember aleyhî selatû weselam ku 20 ê meha Cotmehê ya ji sala hezar û ji sala 2019 a roja Yekşemê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa dixwînin ji sûretê Tewbe ayet 21 û 26 bi Mala Muslim re. Ayeta beriya wê dibe ku em bêne bîra xwe di derheqê çi de bû? Ku van muşrikê Mekkehê pesnê xwe didan bi wê xizmeta ku ji haciya re dikirin, av didane haciya û xizmet û paqijiya Kabê dikirin. Lê belê îman û baweriya wa bi Xuda û pêxember û roja qiyametê û bi qanûn û nîzam û şerîeta Xwedê û kîtaba Xwedê baweriya wa pê nebû. Îman netanî. Îmana wa bi Xuda nebû. Di riya Xuda de cîhad nedikirin. Qanûn û nîzamê Xwedê qebûl nedikirin. Lê belê dîsa haciyê ku dihatin Ê ber di dewra cehaletê de jî û piştre jî yanî ê ku dihatine wê dirê li ser urf û adetê cehaletê li ser dînê cehaletê heca xwe dikirin, av didane wa haciya, xwarin didane wana û xizmeta Kabê dikirin, êdî forsa xwe bi wê dikirin. Digot mêzin ema qenc in, digot ema baş in. Yanî pesnê xwe bi va qenciyê xwe didan. Weke kafirê vê esra me jî pesnê xwe bi hinek qenciyê xwe didin heta ê mislimanê me pesnê kafira didin bi hinek qenciyê wa yê dunyewî ku hinek qenciyê wa yê dunyewî ku hene pesnê wa didin bê wele kafir ji me çêtir in kafir ji me qenctir in. Eydî xwe Teala ayet nazil kir ku Ece'eltum sîqayetel hacî we îmaretel mescidil heramî qey win avdana haciya û xizmeta mescidul heramê win dikine weke ê ku kemen amene billahî wel yewmil axirî weke ê ku îman û bawerî bi Xuda û roja qiyametê aniya û we cahede fî sebîlillahî û di riya Xwedê de cîhad û xebat kiriya qey win vêya dikine weke Veya yanî hûn wê jî dikine dereca wî ya da. La yestewûne indallahi ev li cem Xwedê Teala nabine yek. Wallahu la yehdil qewme zalimîn Xwedê Teala komela zalima, qewmê zalima hîdayet nake, serwext nake. Mana vê çi ye? Ev qenciya we ya ku hûn pê pesnê xwe didin, hûn xwe pê qurre dikin, nabe weke wî kesê ku îman bi Xuda û roja qiyametê anîbê û cîhad kiribê, li ba Xwedê nabine yek. Hûn qewmekî zalim in. Lewra evan muşrika bi neqebûlkirina dînê Xwedê Teala zulmê dikin. Lewra heqê îbadetkirinê ku ji Allah tenê re ya, heqê qanûnçêkirinê ku heq ji Allah tenê re ya, heqê îlehtiyê ji Allah tenê re wî heqî ji Allah xesb dikin û wî heqî ji xwe re û ji hineke dî re dibînin. Yanî qanûn û nîzama ew ji xwe re çêdikin. Eva zulm e. Zulma mezin ev dikin. Behsa vê zulma xwe nakin lê hinek wê ava ku dane haciya û xwarina ku dine milet vê xizmeta hal û xwarin û av û cil û filan ku li xelkê dikin bê eviya tiştekî qenc em dikin. Kafirê niha jî mesela wê qencî ne wilo. Xwarin, av, alîkarîne wilo maddî, pere, mere wê bidine însana, muslimanê me jê bê çiqa kafir e qenc in, a na qenc in. Zulma mezin kafir dikin. Yanî zulma mezin çi ye? Weke Xwe Teala gotî bê înne şirke le zulmun azîmun muheqeq şirk zulma herî mezin e. Ma got zulm çi ye? Tiştekî ku ne heqê te bê tu xesb bikê. Tiştekî ku ne heqê wî bê tu bidiyê de. Yane heqê îbadetkirinê ji kê re? Ji Allah re ye. Heqê îlehtiyê ji kê re? Ji Allah re ye. Heqê qanûnçêkirinê ji kê re? Ji Allah re ye. Ê yekî ku bê welah em ê qanûn û nîzama çêkin. Weke ku niha dibê demokrasî, hakimiyet miletindir. Mesela hakimiyetê ji Xwedê distênin didine milet. Demokrasiyê ji xwe re qebûl dikin, layîqliqê qebûl dikin, komûnîzmê, sosyalîzmê qebûl dikin, eva zulma mezin, heqê Xwedê xesp dikin, didine milet, didine însanne weke xwe, eva zulma mezin ev dikin. Aîdê xwe teala ku em nabine weke hev. Naxwe hûn qewmekî zalim in. Ellezîne amenû ewê ku îman anîbin, bi Xuda baweriya anîbin, we hacer û hicret kiribin, we cahedû fî sebîlillahî û di riya Xuda de yanî ji bo hakimiyeta dînê xwe teala cîhad û xebat kiribin bi emwalihim we enfusihim bi malê xwe bi nefsa xwe ha vanê wilo a'zemu dereceten indellahî dereca vana li cem xwe teala meztir e. Ve ulaike humul faizun Ve ulaike humul faizun Ha êd kar û qezencê de, êd serfiraz û xilasiyê de ha ev in. Naxwe wanê ku cîhadê dikin fî sebîlillahî. Ew ê ku di riya Xwedê de cîhadê dikin. Cîhad çi ye? Heta ku jê re were gotin cîhad, lazim e ku fî sebîlillah bê, di riya Xuda de bê. Yanî ji bo hakimiyeta dînê Xwedê, Li ser wê erdê tu bikê hakim. Şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê, Quranê tu bikê hakim li ser wê erdê, ha ev e cîhad. Naxwe ya ku ne ji bo hakimiyeta dînê Xwedê bê, jê re nayê gotin cîhad. Weke niha dewletê dinyayê bi hev re herbê dikin. Dewletê dinyayê bi hev re şer dikin. Vanê Rojhilata Navîn jî yanî ji xwe ve ê got bê em misilman in jî şerê yekê jî ne ji bo fî sebîlillah e. Yek jî ne ji bo hakimiyeta dînê Xwedê ye. Çima? Ji bo ku di ti dewletekê de dînê Xwedê, îslam, şerîet ne hakim e. Di hemû dewletê dinyayê de dev ji ê Ewropa biqere ji xwe dewletê kafir e ji xwe kafir in. Ê got bê em misilman in jî Qanûnê hemûa demokrasî ye, layîqliq e, komûnîzm e û sosyalîzm e. Yaw di nav va dewleta bi xwe de îslam ne hakim e. Êdî ev dewleta ku herê bi vê dewletê re şer bike, ê wê çawa êdî wê bê fîsebîllah. Ev dewlet bi vê dewletê re şer dike. Temam. Ev dewlet bi ez ê çim bi vê dewletê re şer bikim. Ê ev dewlet bi xwe ne hakimê îslamê ye. Îslam di xwe de nekiriye hakim. Ê şerê ku bi vê re bike naxwe ev jî nebû ji bo Îslamê. Heta şerê ku ev dewlet bi vê dewletê re bike, heta ku bibe şer şerê Îslamê gere ewil di nav vê dewletê de Îslam hakim be, qanûn qanûna şerîetê û Xuda be û di nav vê de êdî ku şerîet nebe êdî be ez ê herim şerîetê hênime nav vê dewletê hê ji nû bû şerê Îslamî. Hingî bû şerê Xwedê. Ev şerê ku dikin hemû şerê demokrasî ye, ê milliyetçilikê ye, ê îrqçiliqê ye, ê asabiyetê ye û ê ji bo menfîeta xwe ye. Yek jî ne şerê fîsebîlillah e. Bila kes kesî nexapênê. Halê hazir ti dewleteke ku fîsebîlillah herbê bikê nîne û ji xwe dewletê şerîetê li ser wê erdê ne hakim in, nînin. Mesela dibêjin Îran îslam e. Ne îslam e. Dibê Siûdî Erebîstan dewleta şerîetê ye, ne şerîet e. Virra! Yek dewleteke ku bi şerîetê ye emel kiribê nîne. Yanî belkî di hinek dewleta de yek di do meselê şerîetê ji xwe re kiribine qanûn, ew şerîet nayê hesêbê. Yanî ji bo ku madeka madeka Quranê Madeka Quranê di anayasa dewletekê de hebe, êdî ew dewlet anayasa wê nabe şerîet. Mesela Quran dibêje destê diza jêkin. Ê îro dewletekê jî di meclisa xwe re ew yasa derbas kir, milet wekîliya re ji wekîlê xwe re di meclisê de got ma em destê diza jê bikin an na? Qebûl edenler, qebûl etmeyenler. Zehfî gola em qebûl dikin, ê gotan gona xwe me destê diza jê kin. Ava dîsa nebû şerîet. Ew ne ji ber ku şerîetê Xwedê gotiye destê diza jê kin wa dest jê kiriya. Ji bo ku seçim kirin, di seçimê de zehfê milet got bila jê bê wa jê kir. Dîsa ji bo bû demokrasî. Ji bo ku milet qerar daye ew jî wî tiştî ji xwe re dikine yasa, ne ji ber ku Xwedê kiriya. Yanî Îslam ew e ku hemû were qebûlkirin û ji bo ku Xwedê emir kiriya were qebûlkirin, ne ji ber seçima milet. Milet bêje wela em ê vî tiştî em ê kine yasa, vê van ayetê Quranê bila bibine Qanûn ji me re. Ha na xwe milet qebûl kir em jî em ê qebûl bikin dîsa nabe şerîet. Erê weke niha tekelê teyarê jî heye û tekelê biskelêta jî heye. Ê mana xwe îdî ew biskelêt yê bibê. Êdî nav xwe biskelêt bû weke teyarê. Taksî heye bi 400 milyarî û biskelêt heye bi 5 milyara. Ê mana xwe êdî biskelêta bi 5 milyara tekelê wê heye û taksiya bi 100 milyarî bi 400 milyarî tekelê wê jî heye. Ê di tekel de bûne weke hev. Ê na xwe êdî bûne yek tişt. Na. Haydî van kesê ku îman bi Xuda anîbin û hicret kiribin û cîhad kiribin di riya Xwedê de bi mal û nefsa xwe, avanê wilo me got dereca wan ba Xwedê meztir e û ew di kar û qezencê de ne, Yubeşşîruhum Rabbuhum birehmetin minhu, Rabbê wan a mizgîniya Rehmeke ji cem xwe didê wan a û ridwanin û mizgîniya razîbûnê didê wan, dibê ez ji we razî me, ez ê rehma xwe li we bikim û we cennatin û mizgîniya baxçena didê wan, lehum ji wan re heye û fîha di wa baxça de niîmun muqîmun, nimetine berdewamî, nimetine ku wê xilas nebin, ne weke nimetê dinyayê, mesela niha çaxê. Çaxê hinara ye. Ê niha piştî çar pênc heyvî dî wê hinar xilas bî. Heta niha çaxê tirh bû, piştî heyveke dî tirh wê nemênê. Çaxê şebeşa û petîxa bû, çaxê tirozya bû, niha piştî heyveke dî şebeş û petîx û tirh namêne. Niha êdî bû çaxê sêv û pirteqana. Ê pişt re çar pênc heyvî dî sêv û pirteqan namênin. Ha êdî Ni'metê cennetê berdewamî ne, xilasî ji wan re nîne. Ha Rebbê wan e mizgîniyê didê wan, mizgîniya rehmeke ji cem xwe didê wan e û razîbûnê, dibê ez ji we razî me û cennet ne wilo baxçe ne wilo ku di wan de ni'metê berdewamî hene. Û xalidîne fîha ebeden wê ebedulebed di wan de bimênin, di wan baxça de ti carî ji nava wa baxça ji wê cenetê dernakevin, û înnellahe indehu ecrun azîmun û muheqeq li cem Xuda xelateke mezin, ucreteke mezin heye. Ji kê re? A ji bayê ku îman anîne. Naxwe ku îman nebe ev rehma Xwedê û razîbûna Xwedê û ev cennet ji wan re nîne. Divê ku îman hebe. Serê hemû tiştî gerê îman hebe. Naxwe îman nebe, baweriya bi Xweda nebe, Xweda Teala rehmê li wan nake û ji wan razî nabe, wan nake cenneta Xweda. Hinek der tên dibe ya mana xwe kafir, dibe kafir jî carna qencî na dikin mana xwe ew qenciyê wa wê çi pê were, ew qenciyê wa wê bişewtê, habitat a'maluhum. Xweda Teala dibêje. Evanê kafir, habitat a'maluhum, emelê wan dişewitê. Ha di dinyayê de qencînin kiribin heqê wê qenciya wan di dinyayê de wê Xwedê Teala bidê wan e, lê di axiretê de tiştek ji wan re nîne, wê di agir de bin. Ve fi'n-nari hum xalidun, di agir de wê ebedî bimênin. De êdî wexta ku Xwedê Teala emir kir destûra pêxember û mislimana da ku hîcret bikin ji Mekkê hene Medînê, êdî hineka ji ber ehlê xwe û ji ber tîcareta xwe terka hîcretê kirin. Neçûne hîcretê. Yanî dev ji tîcareta xwe û ehlê xwe û zarwê xwe û dêwbavê xwe û xweyiyê xwe neqerehan. Ya ku ma me çawa em ê mal û milkê xwe û tîcareta xwe em ê li Mekkehê bihêlin û em ê hene Medînê 500 kîlometre em ê hene welatekî dûr, welatekî xerîb ku wela em terka mal û milkê xwe û tîcareta xwe û ehlê xwe û xweyiyê xwe û dêwbavê xwe nakin. Ha êdî ser vê yekê ev ayet nazil bû. Got, Ya eyyuhellezîne amenû, Hey wanê ku îman û bawerî anîna, la tettexîzû âbâekum, bavê xwe, we îxwanekum û birayê xwe, ewlîyaa, wa ji xwe re nekine dost û heval, în istehebbul kufre alel îmanî, heger bavê we, birayê we, xweyê we, Kufrê li ser îmanê re bigirin, yanî kufrê bineqênin ji xwe re û dev ji îmanê biqerin, dev ji îmanê berdin, ha ba bav û birayê xwe ji xwe re nekine dost û heval û û serok. Wa men yetewellehum, kesê ku bavê xwe û birayê xwe yê ku kufr neqandibin, wa ji xwe re bike heval. Minkum ji we feulaike humuz-zalimun awana zalim in. Yanî kî bavê xwe û birayê xwe ê ku kufr neqandibe ser îmanê re yanî bavê wî xwe bi kufrê girtiye, birayê wî, aqrebayê wî xwe bi kufrê girtina yanî kufr ser îmanê re girtibin û hûn jî rabin wana ji xwe re bikine dost û heval û serok û pêşîvan. Ew jî ji zalima tê hesêbê, ew jî ji wa ya. Qul tu bêje ya Muhammed ji wa re, În kana abaukum, heger bavê we, we ebnaukum û zarwê we, we îxwanukum û birayê we, yanî birayê we ji dê û bav, we ezwacukum û jinê we, mêrê we, we eşîretukum û ew eşîra we, qebîla we, aqrebayê we, Wa emwalun iqtaraftumuha û ew malê ku we bi dest xistiye, ew malê ku we qezenc kiriye ji xwe re, û wa tîcaretun texşewne kesadeha û ew tîcareta ku hûn ditirsin ku ji destê we derkeve, yanî ji piyasê derkeve, xilas bibe. Û we mesakînu terdewneha û ew xanî û meskenê ku dilê we pê ve ye. Ha awana ehebbe îleykum minallahi we rasûlihî ji Xuda û Resûlê wî û ji we cîhadin fî sebîlihî û ji cîhada di riya wî de bêhtir were hejêkirin bi bal we ba. Yanî. Malê we, tîcareta we, bavê we, birayê we, zarwê we, hejêkirina wan ser a Xwedê û pêxember û cîhada di riya wî de bê, de naxwe ji xwe re feterebbesû li hêviyê bin, hetta ye'tiyallahu bi emrihî, de naxwe hûn jî li hêviyê ezabê Xwedê bin ka heta Xwedê Teala ezabê xwe bi ser we de dişênê. Wallahu la yehdil qewmel fasiqîn, Xwedê Teala qewmê fasiq, komela fasiqa hîdayet nake. Yanî ev ayet wek tehdîdekê ye ji vana re. Ê ku bavê xwe, birayê xwe, zarwê xwe, pîreka xwe yan pîrek mêrê xwe, eşîra xwe û malê xwe û tîcareta xwe ser Xuda û pêxember re bigire. Hejêkirina vana ser ya Xwedê û pêxember re bê. Hejêkirina vana ser ya cîhada di riya Xwedê re bê. Dibê li hêviya ezabê Xwedê bin. Manaya vê çi ye? Yanî divê ku Xuda û pêxember û cîhada di riya Xwedê de ser hemû tiştî re bê. Yanî bavê mihov, birayê mihov, zarwê mihov, eşîra mihov, mal û milkê mihov wexta ku nehêlin tu di riya Xwedê de tu cîhadê bikî û tu îmanê bawerî bi Xwedê û pêxember bênî wexta ku nehêlin û tu jî Tu ji bo wana tu îmanê bi Xwedê û Pêxember neyênî û tu cîhadê nekî, weke te vana te hejêkirina vana ser ya Xwedê re girt. Divê ku te hejêkirina Xwedê û Pêxember û cîhadê ser gotina bavê xwe û birayê xwe û malê xwe û tîcareta xwe re tu bigirî. Heke tu negirî, divê naxwe li hêviya ezabê Xwedê bin û hûn qewmekî fasiq in û hûn qewmekî ji rê derketîne. Leqed neserakumullahu fî mewatîna, Muheqeq Xwe Teala di gelek ciha de, di gelek herba de, kesîretin, di gelek ciha de Xwe Teala alîkarî bi we re kir, weke herba Bedrê ya Qureyziya re û ya Nedîriya re, ev kafirên Qureyzî û Nideyrî wate ku xayintî bi we re kirin, li soza xwe qulibîn. Xwe Teala alîkariya we kir li ser wana. We yewme Huneyn di roja Huneynê de jî ew jî ciheke û niwaleke navbera Mekkê û Taîfê de ye. Wextê ku we bi hewaziniya re we herb kir, di wir de jî alîkarî bi we re kir. Iz a'cebetkum kesretukum di wê rojê de zehfbûna we hûn kirina icbê de wilo hûn ji zehfiya xwe mane ecêmayî. Di wê rojê de Hûn 12,000 bûn û kafir jî 4000 bûn. Îdî musliman bi zehfbûna xwe mane ecêmayî. Yanî got wilo pê xapiyan got em zehf in got îro ji ber zehfbûnê got kes nikare zora me bibe. Êdî bi sebeb wê yekê hinekî musliman jev yanî belawela bûn. Serê ewil weke herb zehmetî tê de kişandin. Derbe li wan ket, îdî bi ser hişê xwe ve hatin vegeran tobe kirin, dîsa îdî Xwe Teala zafer da wan. Felem tugnî ankum şeyen vê zehbûna wana feyde neda wan. Ve zaqet aleykum el arzu û erd li ser we teng hat, bîma rehubet digel ku erde fereh jî bû. Ha sima welleytum piştre win baz dan mudbirîne. We pişta xwe da we baz da, lê belê Pêxember aleyhîsselatu wesselam li ser deva xwe bû û ji xeynî Ebbas û Ebû Sufyan pê ve kes li dora wî nema. We baz da. Ji sebeb ku hûn bi zehfbûna xwe, hûn bi zehfbûna xwe hûn xiriyan, we got em e zehf in, ji ser ji bo zehfbûnê kes nikare zora me bibe. Îdî Xwe Teala jî ev derba henê, ev tengayî bi ser we de şiyan de qena hûn fehm bikin ku zafer ne bi zehfbûna we ya, ne bi sîlaha we û bi quweta we ya, zafer bi alîkariya Xweda ye. Sima peyra piştî ku we tewbe kir, enzelallahu sekînetehu, Xwedê Teala sikûneta xwe bi ser we de şiyand, ala rasûlihî, bi ser Resûlê xwe de, we alel mu'minîna, û bi ser bawermenda de. Rabû careke dî wetê ku Ebbas bakire wana, ew jî bi izna pêxember, pêxember gote Ebbas ku bake wa, bakir, ew jî vegerahan û îdî vê neqlê bi kafira re şer kirin û îdî Xwedê Teala çi kir? Zafer da misilmanan. Wa enzele cinûden, Xwe Teala esker ne wilo şiyandin, got lem terewha, we ew esker we nedidîtin. Yanî Xwe Teala melayket bi hewara we ve şiyandin, lê belê we melayket nedidîtin. Wa ezebellezîne keferû, û Xwe Teala ezab da wayê kafira, ha we zalîke cezaul kafirîn, cezayê kafira jî aha bi vî şiklî ya, ha bi vî şiklî Xwe Teala ceza didê kafira. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Hacı Sabrî kerem ke were cihê xwe. Dersa me xilas. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ava hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemin.